Mihemed Mûsa sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê ji Qamîşlo mîvanê min e. Kak Mihemed tu bi xêr hatî. Min hez kir tu sax bî. Min hez kir destpêkê bizanibim hinekî behsa naveroka vê civînê bikin yanî we partiyên li derveyî rêveberiyê yan jî li derveyî PYNKê dawet kirin yan na û armanca we ya sereke ji wê civînê çi ye? Baş e kaka sihet xweş be mal ava be. Bi rastî pirsa gelekî muhim e û tê bîra her kesî jî vê pirsa hanê bike. Yanî ê me wextê ew reşnivîs me hazir kir bi rastî demek dirêj jî bi me re xwar û di bîra me de bû yanî biryara me di terefek tenê jî yek aliyê Kurd jî ji derva vê emeliya hanê nemîne. Û me derî jî negirtiye, yanî bi nisbet wê reşnivîsê jî derî vekiriye, qabil ji tedîlê re, qabil ji guhertinê re, ji mafê her kesekî yê partî bin, sazî bin, muessesat bin ku bixwaze ew divê mulahezatê xwe û têbînê xwe li ser deyne û guhertina bike, dibîne ji mafê wan û me terh kir li ser Meclis Sûriye Demokratiyê jî yek ez dibêm belkî emînê giştî ê ê ê berpirsiyar berpirsiyarê ê emana ame Hat dîtin jî me ji wan xwest jî ew jî helwesta xwe bidin xuyakirin û me partiyê ji derva yanî em wek bi nav dibin partiyê ê li derdorê rêveberiyê û ê Meclis Wetanî Kurdî ê ji derva wan jî me erdê ser wan kir û me bi qismekî mezin jî baş nîqaş kir ev mesela hanê hineka nerazîbûna xwe da xuyakirin. Û hineka jî qebûl kir, piraniyê qebûl kir, lê bi nisbet Meclis Wetanî Kurdî ena kesê heta niha bersiv nedaye. Em bi hêvî ne, yanî hemû sazî û muessesatê me û hemû partiyê me bi rengê wek divê tevayî cemaî be û li bi rengê ferdî be, her partiyek nerînê xwe bide xuyakirin, leno îro pêwîstiya me heye di nerînek hevbeş wek hereka siyasî Kurdî em bidin xuyakirin. Sûriyak bi çi rengî dixwazin em wek Kurd di hundirê Sûriya de em wek Kurd çareseriya pirsgirêka me wê bi çi rengî be Hûn çawa dibînin Kak Mihemed? Hûn hûn çareserkirina pirsa Kurd li Sûriyê çawa dibînin? Yanî formulek li cem we heye, şeklek ji bo wê pirsê heye, ji bo çareserkirina wê pirsê? Li cem me heye û gelekî zelal jî em dibêjin bi nisbet Sûriya, Sûriyak demokratî, pir alî, ne navendî, siyasî. Em bi nisbet Sûriya bi wan dînin. Yanî la merkeziye siyasî ye ji bo gelekî zelal bi. A di da Em dê Kurd di hundirê Sûriya de piştî teban serdekûlo tarîxî dîrokî di muqedîma wek dibê wê nivîsa me de hatiye Kurdistan çilo perçe bûyî û merahilê perçebûnê û ev perçê îro hatî girêdan bi Sûrî de tarîxa wê û bi çi rengî em dibêjin Kurd miletek di hundirê Sûrî de xwedî xak e. Qediya Kurdî pirsgirêka Kurdî pirsgirêka milet Yani û erd e millet û erd yani erd ve şam. Belê. Heger ne vî rengê Baş e. Yani hûn min min daxuyaniya we xwend kek Mihemed. Yani hûn sîstemeke federalî ji bo Sûriyê naxwazin. Hûn tenê nenavendî dixwazin. Le merkezî dixwazin. Keko Keko ne navendiya siyasî dest pê dike ji îdarak zatî û hukmê zatî û federalî û konfederalî û heta dijê wê Lê we bi nav nekiriye. Tenê hûn dibêjin le merkezî, ne navendî. Hûn nabêjin federalî ye, konfederalî ye, otonomî ye. Çi zanim yanî gelek şiklên nenavendî hene. Kak Dilbixwîn, Evaya dimîne di hundirê hîwar û diyalog û dan û stendinê bi cîhatê menî di hundirê Sûrî dil kîjan qonaxê em ê kiribin îtîfaq û tewafiq bikin, evaya dimîne ji wê çaxê re. Temûha me, temûha me teban bilind e, him wek heta siyasî him wek milet, lê em ê li kî derê karibin îtîfaq û tewafiqê bi xelkê Sûrî re, ev ê wek dibê xwedî rol û xwedî dewr Em ê çilo karibin îtîfaq bikin û bi çi rengê ew heye wed'ekî din e. Yanî heger tu ji min pirse wek Mihemedê Mûsê ez e'la seqef rexbet û timûh li cem min heye. Ema em ê karibin çi biheqînin di hundirê wê diyalogê de ew tiştî din e. Wextê em dibêjin la merkezîye siyasî ye. Yanî wê cografiya me beyan bê. Wê li ser esasekî demografî sukanî wek miletê Kurd cihê hebûna wî wê ew jî beyan bê. Wê emnê me û hîmayeta me wê ji me bê. Yanî bi rengê berê û istixbaratê Sûrî dakevin şari'ê me û lekuleka wan li şari'a û muleheqa xelkê me bikin û biryarê xwe bixwazin li ser serê me di riya esker û istixbaratê xwe de cîbicî bikin û tenfîz bikin, bi wî rengî em nema qebûl dikin. Lê seqif wê çi be wek te jî qet der îdara zatî yan hukmê zatî yan federalî ye, ew a dimînin di hundirê diyalogê de li kîjan qonaxê em ê karibin îtîfaq û tewafiq bikin ew dimînin ji wê diyalogê. Baş e. We Encûmena Kurdî dawet kir, bi fermî dawet kir û nehatin yan bersiv nedan. Sebeb çi ye? Yanî ez dixwazim vê bizanibim bi rastî ji ber ku piştre ez ê vê pirsê ji berpirsekî partiyeke jî rêxistineke ji ENKSê bikim. Eva hêviya me tev dabû û me dixwest û êg hat dîtin jî li gor me fêm kir yanî ne ez bûm êg ew dît mamosta Nemet û ez bêm belkî ew ana ene kesê bi rê ve dibe deng hat ew me xwest ino em ew jî karibin wek divê helwesta xwe û nerînê xwe bidin xuyakirin û bi talî tev li vê bibin û me bi xelkê gişî da fêmkirin tiştê me nivîsiyê Yanî qet'an ne wek te dî di mezhebê misilmanan de divê loh mehfûz, tiştekî loh mehfûz cem e tune her tişt qabil ji guhertinê re, ne hema hereka siyasî û tevgera siyasî tenê ji mafê wê guhertina bike, heta sazî û muesesatên sivîl, roşenbîr, nivîskar, mafnas, Kesayetiyê wek divê xwedî rol û xwedî dewr di hundirê civaka me de ev tev di ji mafê wan e ku karibin ray û nerînên xwe bêjin û îtîcahê guhertinê çi zêde bikin û çi kêm bikin ji mafê tevdayî. Hûn û ENKSê diyaloga we gihîşte ku derê? Meselen PYNK û ENKSê demekê diyaloga wê hebû, danûstandin hebû, hinek protokol bi hev re îmze kirin. Rawestiyane ez bi qasî ku dizanim yanî danûstandinên wan nemane. Rawestiyane ji demek dirêj de lê li gor melûmatê me û di texmîna min de muhawelat me ana hene ji qibel ew cîhet bi tevlî riayet dikir di baweriya min de mimkin e demek nêzîk car de ew diyaloga hanê ruh vegerê û dest pê bike li gor melûmatê li cem û ez bi hêvî me em her du alî jî Bi gelek nermayî û hidû û mesleha miletê xwe em li ser her îtîbarê bigirin û zemenê ana em têr derbas dibin, nakokiyê me bi xwe bi xwe yanî nakokînê thanewî ne û tenaquda reîsî û nakokiyê ê herî serekî û reîsî bi muxtasibê heqê me re yê û ê gi mafê me inkar dike û heta hebûna me jî dixwaze têk bibe. Kak Mihemed siyasetmedarekî xwedan tecrûbeyî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê sebeb çi ye diyaloga we û ENKSê neçû serî rawestiya? Dengê min hat? Wallahi keko gelek awamil hene yani ez naxwazim wilo tişta Ya ez hatime. Ez gel ew tenaqudatê di nav herekê de bi xwe bi xwe gi zemerekî dirêj stendiyê û amilekî Kurdistanî yê gelek cara ew tenaqudatê Kurdistanî dibi sebebê gi tesîrê li tewafuqat û rêkeftinê me dike û heta mimkin e amilekî îqlîmî jî hebe di vî îtîcahê han de. Belê. Ê me wek kesayetîkî, wek Kurdek, ne wek hizbîkî, ne wek hizbîkê ebeden ez vê emeliya hanê dinerim, wek Kurdekî ez bi hêvî me her yek ji zatê xwe dest pê bike û em bixwazin tecawiza wan tenaqudata bikin û em întilaq bikin ji erdiya Sûrî, Rojavayê Kurdistan. Mesleha miletê me çi dixwaze, em siyasatê xwe û nerînê xwe û baweriyê xwe û kar û xebatê xwe li gor wê ya eyar bikin û di qenaeta min de çiqas astengî li pêşiya me hebe, wextê em bi vê eqliyê bifikirin em ê karibin tecawiza wê bikin. Gelekî spas. Mihemed Mûsa, Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê ji Qamîşlo mîvan bûyî. Mala te ava kek Mihemed. Spas.